Hêvîdar ji Xwedayê mezin ku meqamê şehîda me yê serbilind bi parîn yanî meqamê wê alî be înşallah di biheştê de. Ev tiştekî gelekî normal e demê ku tu tarîxa van kesê hovane bixwênê tu meyze bikê çawa ev kesê hana bi rengekî ne însaniyet bi rengekî ku uncehiyeta xwe bidine diyarkirin. Mixabin pirsgirêka me îro jî di berdewam e eva 1400 sal zêdetir jî pirsgirêka me ew e berdewam e û ku her tim bi navê îslamê, bi navê ola pîroz, bi navê vê ayîna hana wan karê xwe yê qirêj dikin. Wextê ku mirov vegerê dîroka bav û kal û van kesên musulman bê çawa bi rengekî şaş, bi rengekî xelat dîn bi kar ayîne. Îro me meyze kir çawa bi destekî qirêj destê xwe avêtine laşê Parîn, lê berî wê jî destê xwe avêtine kurê Pêxember eleyhisselatu weselam Hezretê Huseyn. Ew kesê ku Huseyn kuştin ne kes ne ji dervî musulmana bûn. Ew her musulman bûn, her kes ne gotin Eşhedû en la îlahe îllallah we eşhedû enne Muhemmeden Resûlullah. Tevlû ku di Îslamê de Ti carî nayê qebûlkirin ku tu dest dirêj bikê li ser însanekî ku piştî ku hate kuştin, piştî ku hate şehîdkirin, nabê ku di dînê Îslamê de tu dest dirêjiya bikê ku tu bi laşê wê na temsîl bikê, tu bi ceseta wê na bilîzê, ev na tiştekî mutleqe di dînê Îslamê de nayê qebûlkirin. Lê di dînê musulmana de. Û ez na gelekî ser vê meseleyê terkîz dikim ku gelekî ferqekî gelekî mezin heye nabeyna dînê îslamê de û nabeyna dînê musulmana de. Dînê musulmana rastî bi bedaxewe dînekî gelekî qirêj e, dînekî her tim bi xwîn hatiye meşandin ji roja ku dest pê kirine roja ku pêxember eleyhî selatû weselam wefat kiriye serê xwe daniye her tim musulmana ev dînê hay pîroz bi kar aniye ku bi rengekî şaş bi rengekî xelat ji xwe re bikine bercewendî pêl mileta bikin û ev na ne cara yekem e jî ku bi heqê miletê kurd e ev mesele ha derbas dibe. Beriya wêne li ser asta cîhanî û bi taybet di Rojhilata Navîn de mamoste Murşid yanî gelek medrese û zanîngehên olî hene yên mezin hene wekû Ezher jî yek ji way. Çima derbarê vê yekê neaxivin? Çima bêdeng in di demekê de ku dibînin Tirkiye û çekdarên ser bi wê nava bi navê ola Îslamî bi awayekî hovane serederiyê dikin? Bercewendî ne, mixabin ev na hemî jî bercewendî ne û ev bercewendiye ha jî heta di Qur'ana pîroz de Xwedê Teala daye diyarkirin çawa wê kesin ên wên van ayetên pîroz wê bi kar bênin ji bo xatirê bercewendiyê xwe tevlî wê jî ayeta Qur'ana pîroz dibêjê Feweylun lillezîne yektubûnel kitabe bi'eydîhim thumme yeqûlûne hâzâ min indillah ji bo çi liyeşterû bihî themenen qelîle ji bo xatirê kirîn û firotinekê bi vê ayîna ha bikin. Mixabin îro Ezher e, îro gelek wek ku te anî ziman medrese ne, camîat in, kulliyatên îslamî ne, li seraserî cîhanê jî ne ku hema li alema îslamî. Mixabin wextê ku mesele digihê mafê miletê kurd em van kesa bêdeng dibînin. Yanî em van kesa gelekî zîrek dibînin di xutbê xwe de, di camiyê xwe de, di semînarê xwe de, li ser televîzyona demê ku pirsgirêkek were musulmanê ku li Yemenê bê yan musulmanê ku li Lîbya bê yan musulmanê ku li Tûnisê bê. Lê wextê ku pirsgirêk dikeve sukra miletê Kurd e, em van kesa mixabin bêdeng dibînin netîca bercewendiyê wan e. Ew di zannekê de ne, wextê ku miletê Kurd daxwaza heqekî xwe bikin, perda îslamiyetê wê biqetê. Ew meyze nakin ku îro nîzîka 23 dewletê erebî hene, heta niha perda îslamê nehatiye qetandin. Nîzîka 57 dewletên îslamî ne, perda îslamê nehatiye qetandin. Lê demê ku ew. Ku mirovê Kurd bi belengaziya xwe daxwaza biratiya xwe bike, daxwaza heqê xwe bike, daxwaza mafê xwe bike, her kes hawar dike, dibêjin van kesê ku hatine ku Îslamê xira bikin. Ji ber vê yekê mixabin ev kesên hana ne îro cihê fîqetê ne, ne cihê behweriyê ne ku însan li van kesa meyze bike. Nuqtekî dî jî ku ez karim bênime ziman, gerek civaka me jî neyê xirandin bi van navên mezin. Îro wextê ku tê diyarkirin bê wela Heyeta Zanyarê Ayînî ê Cîhanî ev navê hana ne mena wê na ku cemî'ê ayîn misilman yan cemî'ê şêx û melayê me di van cîheta de ne. Ev îro wek ku hûn dizanin di Ewropa de her pênc kes karibin lev kom bin karin ruxsekî bistênin bi navekî gelekî mezin ha ez îro li welatê Nerwûc ez karim yanî heyetekê teşkîl bikim bi navê misilmanên milyar û nîvek misilman. Efe ne mena wê ye wextê ku ez heyetekê wilo teşkîl bikim ez temsîla musulmana dikim. Ji ber vê yekê. Gelekî girîng e ku wek ku me anî ziman û te got jî em ê li ser vê xalê jî bisekinin, erkekî gelekî mezin dikeve ser pişta zanyarê me yê ayînî me yê kurd de yanî mamosta û şêx û melayê me yê kurd heta niha ew bêdeng in. Wextê ku îro kurê min bêdeng e, wextê ku birayê min bêdeng e, çima ez dawê li xelkê xerîb dikim heta vê deqê Mixabin me heta niha me ti şêx û melayê me kurd me nedîtine bi rengekî gelekî qewîn yan bi rengekî gelekî baş ne li ser mîdyayê ne li ser astê semînaran ne li ser astê daxuyaniya me nedîtine. Baş e erkê wa çi ye? Tu dibêje heya niha me tu daxuyanî û semînar ji wan nedîtine. Erkê ew mamoste û rêxistinên îslamî ku di nava kurdan bi xwe de hene çi ye? Erkê herî mezin ku îro gerek em vê meselê rabin, pirsgirêka herî mezin ku muxedirekî menewî kete serê miletê musulman bi giştî de û bi serê hin miletê me yê kurd de jî demê ku ev grûpên ku di îslamê de kirîn û firotinê dikin wextê ku şîarek ji me re danîn hilkirin ku di riya îslamê de çareserkirin heye, El îslamu huwel hel. Ev nexweşiya herî mezin bû ku kete civaka me yê musulmana de demê min ku me nikarîbû ku em feslekê bixine nabeyna ayîn û nabeyna siyaset û dewletê de hinganê ev qa pirsgirê ev qa qirêja ku îro hûn dibînin di alema îslamî de îro ev qirêja ku tirkî bi kar tênê netîce me ku me nikarîbû ku em feslekê bixine nabeyna ayîn û nabeyna dewlet de îro tu meyze dikê musulmanekî min kurdekî min heye li Diyarbekirê li Nisêbînê li Batmanê li Mûşê îro dirabê dirûnê gelek dea dike yan jî ne ku musulmaneke hinek zanyar hinek şêx hinek melayê me Dirabin dea dikin îro ji Tirkî û eskerî wî re ku miletê Kurd dikujin, vî rengê hovane bi heqê miletê Kurd dikin, di zana wî de ku Erdogan Umer ibn el-Xettab e, di fikra wî de ku Erdogan Ebû Bekirê Sidîq e, di fikra wî de ku Erdogan ew însanekî gelekî baş e, xelîfê musulmana ye. Mixabin zanyarê ereb e yekî weke Doktor Yûsif el-Qeredawî ku însanekî gihaye zêdeyî 80 sal derbas kiriye, heta niha em nikarin Ji pirsgirêkê wîna, ji meşakilî wîna em xilas bibin. Însan di merhela textoriyê de digihê astekî 60, 65 sal li mala xwe dirûnê. Lê însanê ku şêx be heta mirinê jî em misilman mubtelî ne bi kesên weke vana. Yekî weke Yûsif el-Qerdawî wextê ku ji xelkê re bidê diyarkirin ku Erdogan sultanê misilmana ye, xelîfê milyar û nîvek misilman e, îro gelek melayê me dikevine bin wê şaşiyê de. Îro em em kurd in û ez niha li bo re diaxivim û Li Başûrê Kurdistanê ne û ji bîr dikin ku gelek zanyarê me, mamosteyê me yê ayînî îro li Başûrê Kurdistanê di wê heyetê de ne, heyeta yanî ku Yûsif el-Qerdawî teşkîl kiriye yan jî hûn ji bîr dikin ku hin mamosteyê me yê Tu ji ayînî vê îro deverê serkêş, daxwaziyekê li wan serkêşa wê dike ku dikin. destê xwe jê bikişîn û dev ji kar bi wan re berdin, bi wan saziyan re? Na ez ez wê daxwazê li wana nakim ji ber ku di nerîna min de di nerîna min de ew însanê hana dilê wîna gelekî bi hiqd û bi hesed e, ev însanê hana dînê xwe firotiye, ji ber vê yekê di nerîna min de gelekî zehmet e tu ji însanekî re bêjê nanê xwe bi îslama siyasî dixwê, tu jê re bêjê terka vê mesela ha bike. Pirsgirêkek ku îro hatiye serê misilman e ne serê me kurda tenê, li cemîê welatên misilman e pirsgirêka herî mezin Ku hatiye serê musulmana ev îslama siyasî ye. Îro tu çawa dawê li van kesa dikê, ev kesê ku kirîn û firotinê dikin îro emwalê wan a, qesrê wan a, qûnaxê wan a, hemû di riya vên meselê de ne tu ji wan re bêjî terka wê bikin, mutleqel mû te guhdar nakin. Lê ez hêvîdar im ku civaka me yê kurd, miletê me yê kurd karibê ku cilikê bin piyê van mamosta, van şêxa, van mela bikişêne van kesa bavêje gilêşê. Lê ez wekû mebde dibêjim. Ew ew demê go ew demê go DAIŞ êrîşî Şingal kir ew axiftin min gotiye li ber deriyê perlemanê Nerwîcî li Oslo û ew berî niha jî hê rehma Xwedê li miriye we bê bavê min jî ev dawe dikir heta go em nikaribin em îslama hay pîroz em di fîltera kurdayetiyê re derbas bikin em ê her tim bin destetê destê Tirk û Ereb û Farisa de bin. Heta niha, heta vê deqê 1400 sal derbas bûwe, me Kurd me nikarîbû em îstîfade ji vê ayîna pîroz bikin, di eynê weqit de me meyze kiriye ku Tirk û Faris û Ereb karîbûn ku di riya vê ayîna hay pîroz de dewleta jî ava bikin. Sebeb jî ew bû ku her tim me xwe birayê biçûk didît, her tim jî me xwe feqîr û muhtacî wan zanyarê dît dît. Demê ku em nikaribin Û ku mamostê me yê ayînî bi vî erkî nerabin ku îslamê di fîltera kurdiyatiyê de derbas nekin, ev rengê hay hovane wê berdewam bike bi sedê salên dî.